Li Qamişlo festîvaleke bazirganî bi rê ve diçe. Di festîvalê de 45 kompanî beşdar bûne û Vîvyan Fettah peyamnêra Rûdawê li wê derê ye. Ew ê bi awayekî zindî ji cihê festîvalê li gel min be. Vîvyan êvar baş, bi xêr hatî. Ev çi festîval e Vîvyan, çi kompaniyê ne û armanca vê festîvalê çi ye? Dilbixwîn dem baş diyar e ku ev havîn wê havîna festîvala be li bajarê Qamişlo bi taybetî û li Rojavayê Kurdistanê bi giştî ji xwe berî niha festîvala gol hebû bi boneya Mondiyal niha festîvala bazirganiyê heye ku berê xelkê li Sûrî jê re digot sûq tesewq 29 mehê festîvala genim heye ku yê berhemê genim yê Rojavayê Kurdistanê tê de bê nimayeşkirin û serî meha bê jî wê festîvala karê dest hebe. Li bajarê Qamişlo niha dil bixwîn ez li festîvala bazirganiyê me Sûq Tesewq berê li Sûriyê jê re dihat gotin li vir 45 kompanyayên deverê berhemê xwe nimayeş kirine pêşan dane îca dil bixwîn li vir kîsê birincê dimeşe nîskafê wa va birincî va kîsê birincek va kîsek birincê dimeşe nîskafê dimeşe ew jî dermanê çekayî wa dimeşe. Kola, bêpsî ev ev dimeşin ev ev jî kê va kesekî li xwe kiriye ev cil kîsê birincê ye li xwe kiriye hay dem baş tu çawa yî birinc îca li vir gelkî lo atmosferek heye ji xwe wa karton jî henin ez ê biçim cem xelkê dil bixwîn ka ji wa bipirsim yanî ev festîvalana di demekê de ne ku li Rojavayê Kurdistanê Bi taybet li bajarê Qamişlo av tune carna kehrebe tune yê rewşa xelkê yanî ya xizmetguzarî jî belkî carna jê ne baş bijî lê lê xelk tên cihê bi van dera. Ev jî va komek keçik in li vir sekinîne. Festîvalên bi vî awayî ji bo we xweş in? Gelekî bi xweş û gelekî heyecana me jî tê de heye û em giştî jî tevlî vê mehrecanê dibin. Hemû alem jî tên her sal ev Mehrecan tê çêkirin yanî mehrecana ji bo bazirganiyê ye yanî em gelekî kêfxweş dibin. Erê hûn tên cewê xwe diguherin? Belê rast e gelekî xweş ji ber ku heme alem tên vê dekê û tiştên heyî tiştên neh jî ji me re derdixîne. Festîvala gol jî hebû berî çend roja te dî bi boneya Mondyal. Hûn çûn wê jî? Derfet çênebû em çûn em neçûn bes me dît ino gelekî xweş bû. Win hevalin ya win xuşkin? Na xwa min e her du xwehê min in û ca min û xwa min biçûk. A ev win win ne xuşkin a ev ca we yê min got qey xwa we ye. Na dayika wa min. Ev festîvalê bi vî awayî girîng e yanî bi ya te muhim e win cewê xwe pê diguherin? Walla pê cewê milet dixeyire pê cewê Mentiqê bi xwe dixeyirî yanî gelekî xweş dibin. Havînî ne? Havînî cew germ e alem dixwazin ji malê xwe derkevin. Dikevin festîvala hanê diş xwe cew bibînin, alemê bibînin, cew dixeyirînin. Gelekî spas saeta we xweş. Ez ê li vir li hewl bidim biçim cem hinekê din. Navê te çi ye? Nîşan. A nîşan te hatî vê de çi vir çi ye ji bo çi te hatî? Ev mehreca xweş im hece kirê ê ji a azatî xweştir bû. Ew jî xweş bû a azatî jî xweş bû. Her du xweş in. Hûn hej mehrecanê bi vî awayî dikin? Erê. Baş e tu dixwazî mehrecana bê li ser çi bi? Ana a azadî li ser futbolê bû te dî mondyal bû. Û û ana jî va bazirganiyê tu dixwazî festîvala bê ser çi bi? Ser çi dixwazi festîvalek çê bibe, mehrecanek? Mehrecana çi? Yani tu dixwazi abê gi çê bibe li Qamişlo çi be? Abê abê bera wek sûkê bera a mondyalê be. A a dewrî ebtal be. Okey spas saeta te xweş. Dil bixwîn wek min got li vir nîskafê tê bibîne dimeşe ji xwe re. Dermanê çekayê, elbakilê nêksayê, kolayê rewş bi vî awayî ye. Berî ez derbasê layfê bibim jî min ji xelkê pirsîn û çima hûn hatin vir. Dibêjin mal germ e û me ji malê baz dayî. Xweş e gelekî spas Vîvyan Fettah ji Festîvala Bazirganî ya Qamişlo.